Kurdistanê yek ji bajarên girîng yê serhedê wan e. Hem ji aliyê binyada xwe ya kozmopolit û hem bi bedewiyên xwe yên xwezayî ji gelek şaristaniyan re mazûvanî kiriye. Dêra Extirman ji alî turîzmê ve yek ji cihên girîng ê bajêr e. Grava Reştûnikê, Dêra Extirmanê. Grava Extirmanê di nava gravên gola Wanê de grava herî mezin e. Li aliyê başûrê Rojhilatê golê ye. Dirêjahiya gravê kilometre û nîv e. Frehiya wê jî nîv kilometre ye. Grava Extirmanê 47 kilometre nêzîkî Wanê, 7 kilometre jî nêzîkî Westanê ya navçeya ku girêdayî Wanê ye. Li ser rêya Wan û Tetwanê bi qasî 4 kilometre ji bêjahiyê dûr di nava behrê de ye. Li Rojavayê Gravê zangên kalkerî bilind dibin. Başûrê Rojavayê Gravê bi darên beyvan ve hatiye girtin. Dêr bi awayê şiklê xaça çarbelk bi planeke navendî hatiye çêkirin. Li goşeyên dêrê kûlê hatine avakirin. Kumê dêrê li ser qasnaxekî bilind hatiye danîn. Dêra ku li ser vê gravê hatiye çêkirin ji bo hunera Ermeniyan wekî Rönesansekê tê nirxandin. Ji ber vê yekê grav jî dêra li ser jî wekî cihekî girîng tê nirxandin. Em ana her li ser grava Extirmanê em dibêjin jêra Kurdî Extirmanê navê wî. Em ser grava Extirmanê ne. Grava Extirmanê bi rastî di dema hûriyan da em nikarin tiştekî jê bibînin, yani tiştek nayê destê me. Belkî lêkolînek hebe dema hûriyan da tişt mane. Lê hin lêkolîner dibêjin dema Urartuyan da ev der hebûye. Ev der hatiye bikaranîn. Wî çaxî qesrek çêkirine de dema Urartuyan da qesrek hatiye çêkirin. Lê mixabin em wî qesrê tiştekî nabînin. Ana wî qesrê tiştek tune. Hine lêkolîner dibêjin ev qesr gevirê vê qesrê xirab kirine û ew ku em paşa xwe dibînin dêra Extirmanê hatiye çêkirin bu wan keviran. Hin kevirê wan ji Amedê hatine dibêjin, yani ew dêkiliya wan Amedê jî bi hev heye. Grav navê berê herîk evnare em dibînin navê wî Reştûnik. Ew ê Reştûnikê ye. Grava Reştûnikê jara tê gotin. Çima Reştûnik? Ji ber ku begê vê derê yê Westanê navê wî Werd Reştûnik bûye. Werd Reştûnik. Ji aliyê begê Elbaqê ve tê kuştin. Begê Elbaqê jî navê wî Hogir Zerdrûnî ye. Hogir Zerdrûnî lê dixe begê Elbaqê, begê Westanê li ser vê gravê dikuje. Piştî wî ew grava ku Reştûnî hatiye kuştin têda ew nava lê hatiye danîn grava Reştûnik jê hatiye gotin. Grava Reştûnik heta kingê em bêjin
ev bu yer nehsut bencan de qediye kavmiye. Nehsut benç. Beş dizayını nehsut bencan da qediye. Dîroka giravê. Dîroka giravê ji aliyê siyasî ve digihîje heta urartuyan. Urartu dema ku li vê derê desthilatdar bûn, wê demê hinek avahî çêkiribûn. Behsa qesrekî têkirin. Lê dema ku ket destê Ermeniyan, ev avahî hat hilweşandin. Bi van keviran di sala 915 û 921 de dêrek hat çêkirin. Dêr ji aliyê Qiralekî Vespurakan, Gakîkê yekemîn ve hat çêkirin. Emrê Qiral Gakîk ji aliyê Keşiş Manuel ve hatiye cih. Peyva Vespurakan di zimanê Sasaniyan de tê wateya Çîna beesil. Tomasê Ardzûnî ku di dema Gakîkê yekemîn de jiyaye, di pirtûka xwe de behsa avahiyên ku di wê demê de hatine çêkirin dike. Tomas di pirtûka xwe de behsa qesrekê dike. Li gorî gotina wê pirtûkê ji aliyê neqşandin û xemlandinê ve qesra qiraliyetê pir binav û deng bûye. Qesreke balkêş bûye. Jiyana xanedana qesrê jî pir bi îhtîşam bûye. Lê mixabin îro ji wê qesrê tiştek nemaye. Çîroka vê giravê heye. Mego reştûnik, mego tabi Westburakan an jî derçe dera xaça pîroz wekî ew dera xaça pîroz da hate navkirin. Peki navekî extirmanê dinê jî heye, navê extirman e. Çima gelo extirman e? Ew jî wekî mitolojik çîrokekî mitolojik heye, wê çîrokê derdixintînin. Ew çîroka kingê hatiye bikaranîn, kingê navê wê wekî extirman hatiye bikaranîn bi rastî nayêzanîn. Di nava demê de guheriye. Çima ew di çîrokê de çi heye? Keşişê vê derê keçekî keşiş heye, keçekî xweşik e. û li aliyê din em bêjin dervayê giravê li ser erdê evek heye, şivanekî Kurd heye. Dilê şivan dikeve keçikê. Ew keçik hev dibînin. Dilê wan dikeve hev, ji hev pir hez dikin. Navê keçikê Tamara ye. Dema ku ew dibe, wê ku hev bibînin, şivan xwe êvar davêje avê û bi sovekariya dertê ser ew ê. Dertê ser giravê. Piştî wê qederekî wiha dewam dikin. Eşqa wana ew wana dewam dike, hevdîtina wana dewam dike. Başê çawa dibe bavê keçikê dibihîze vê çîrokê. Dibihîze û keçikê hirtîne dixe odekî yekî jivan em bêjin, dixe odekî û derî ser de girê dide û dide zorê. Divê tê îlim ji me re bêjî ka ew kî ye hin çi dikin. Tabii hîm dibe keçik çi dike êvar evekî lempekî digre destê xwe ew ciwan bi wê lempeyê xwe digire tê dertê giravê. Bavê keçikê keşiş lempeyê dide destê xwe û li qayıqekî siyar dibe. û hêdî ew ber bi ava kur dibe. Ciwan êdî dike nake nikare êdî yani pir diweste êdî nikare paşê lê dixin bi dara dikevne ser serê wê lê dixin dikujin dema ku lê dixin ew gazê dike ax Tamara. Li gorî gotinan ax Tamara navê vê derê Axtemar em dibêjin extirman Tirkî divê ah Tamara ew nava ji vê derê tê. Navê extirmanê yan jî navê ax Tamarayê dema ku tê gotin ew nava ji wî vir de hatiye gotin. Tirkîtiya wê Akdamar danîne. Tabi wateya Akdamarê jî bi extirmanê jî nîne bi rastî. Tu wateya wî nîne. Çima Akdamar gotine em nizanin. Lê wê derê Tirkî navê vira Akdamar e, Kurdîtiya wî jî dêra extirmanê jê re tê gotin. Girava extirmanê û dêra extirmanê. Navê extirmanê yê herî kevn ku tê zanîn girava Reştûnîkê ye. Bêgekî di nava westanê de
Binavê Werd Reştûnî di sala 950 de li ser giravê ji aliyê begekî Elbaqê yê bi navê Hogir Ardzrûnî li ser giravê hatiye kuştin. Ji ber vê yekê ji giravê re tê gotin girava Reştûnik. Hogir Ardzrûnî di sala 980 de bi daxwaza begên Ermenî û Mislimanên der û dorê xwe wekî qiralê Westpûrakanê îlan dike. Ji malbata Hogir Ardzrûnî qiralê bi navê Gagîkê Yekemîn li ser giravê dixwaze dêrekî ava bike. Piştî dewleta Westpûrakan ku datîne qederekî dimîne. Em bêjin Westpûrakan çi ye? Mena Westpûrakanê çi ye? Çîna ve esil. Tirkî ve soylu sınıf. Çîna ve esil yani mena Westpûrakanê Çîna ve esil e. Welatekî datîne devletekî datîne dema devleta wî de ji Kudüsê ji Qudsê şerîf xaçek dertê ber vê halî tînin. Ji bona vê derê tînin lê ew xaç diçe İranê. Derevînin dibin İranê. Ew ji pey dikeve devleta Westpûrakanê pey dikeve perçekî xaçê dibînin û dînin vê derê. Dînin li girava Reştûnikê yani li vê derê girava Reştûnikê cê ku em lê dimînin ew ê xaçê çal dikin û li ser xaçê dêrekî ava dikin. Dêra Reştûnik jî re tê gotin. Dêra Reştûnik li ser girava Reştûnikê hatiye ava kirin û navê herî kevnera em dibînin ku navê Reştûnik e. Qiralê Westpûrakanê yani qiralekî Westpûrakanê navê Gagîkê Yekemîn yani tabii piştî Hogir ew dibe. Nehsûd panzdeyan de ew ê xaçê tînin vê derê de çal dikin û qiralê Westpûrakanê Gagîkê Yekemîn dibêje Manuel heye ew jî hem keşişê wî ye hem jî mîmarê wî ye. Dibêje Manuel ez dixwazim vê derê ewekî dêrekî ava bikim. Manuel difikire hem aliyê fikir ve hem aliyê çêkirînê ve hemû tişt aydê Manuel e. Manuel navê ew ye. Navê mîmarê vê derê ye. Manuel hezar biborin Nehsûd panzdeyan da dest pê dike. Nehsûd 21 de vê derê diqedîne. Dîroka derê xaçeke ku ji Qudusê tê direvînin dibin İranê. Wê çaxê ji İranê tînin û li ser girava Reştûnikê dêrekî ava dikin û wê xaçê tê de bicih dikin. Ji ber vê yekê ji dêrê re tê gotin dêra Xaça Pîroz. Dêra Xaça Pîroz di navbera salên 915 û 921 de ji aliyê mîmar û keşîş Manuel ve hatiye çêkirin. Şiklê derê û avakirina derê ji aliyê Manuel ve hatiye sazkirin. Di avahiyê de kevirên qûmê yên ku rengê zengê lê dikevin ji Bakurê Amedê hatiye anîn. Dêr wekî xaçekî hatiye ava kirin. Ji ber ku ji ser xaçê hatiye ava kirin. Wekî xaçekî an jî wekî keteke çarbelk tê gotin jê re hatiye ava kirin. Piştî wî dema ku xaç tê ava kirin hezar Nehsûd 21 de ew dibe xilas dibe. Dem derbas dibe 1296 de şapelek lê tê zêde kirin. Ew şapela aliyê Rojhilatê Bakur e. Em aniha aliyê Başûr sekinîne. Aliyê Rojhilata Başûr şapelek tê ava kirin û ew şapel 1296 û navbera 1296 û 1336 de ancak çi dibe. Ewa başî ku em dibînin, başa vê derê ku em dibînin,
ve deri şapela Bakurê Rojhilat şerate gotin. Ev derhan ku em dibînin ew ku vê derê aliyê Rojava anaha vê derê hindikarin lê binêrin aliyê Rojava hatiye çêkirin jera dibêjin Jemawton. Ew jî 1763 de hatiye çêkirin. 1863 de hatiye çêkirin. Ew kuleya ku hûn dibînin kuleyan zengil em dibêjin ew jî dawiya sersalan 18 de hatiye çêkirin. û ew ku aliyê Rojava hûn dibînin bi rastî ew nayê zanin ku bi kîngê hatiye çêkirin. Yani ew ku Rojava dema ku aliyê Rojhilat em dibînin kes nizane ew kîngê hatiye çêkirin ew wî nediyare. Berê wekî dêreke ew tê çêkirin ev. Wekî dêreke qesrî saray tê çêkirin başê hêdî dibe dêra manastırê. Ew ku aniha em lê ser sekirîne odeyên manastırê ne. Eva hewşewiye hewşewê aliyê başûr hewşeke wê derê ode hene odeyan hem odeyan qiralê Westbûrakanê û çaxê wê derê disekinin piştî wî dema Seûlda ew jî qiralekî Westbûrakanê ye dema Seûlda wê derê dibe cihê manastırê û her tim li vê derê wekî navenda Ermeniyan navenda çanda Ermeniyan wê derê bikar dînin. Ew Westbûrakanê qiralê Westbûrakanê. Hîmê avahiyê wekî piraniya avahiyên wê demê di şiklê xaçekê de hatiye avêtin. Şiklê hîmê çargoşe ye. Lê li der û dorên wê nîşên wekî nîvgilover lê hatiye zêdekirin. Sermekanên derê bi kumê wekî dergûşê hatiye girtin. Li Başûr, Rojava û li Bakur sê heb derî hene. Bilindahiya deriyan 2 metreyî dibîne. Bilindahiya kumê navê 20 an jî 40 metro ye. Kumên bilind taybetiyeke derên Ermeniyanın. Şapela Bakurê Rojhilat di sala 1296 û 1336 de Jemawton li aliyê Rojava cî digire û di sala 1766 de kuleya zingil a ku li aliyê Başûr cî digire jî di dawiya sed sala 18 de çêbûye. Lê Şapela Bakur kengê hatiye çêkirin di kîjan salî de çêbûye nayê zanîn. Dêra ku ji bo qesrê hatiye çêkirin paşê dibe dêra manastırê. Di kevneşopiyên xristiyanên welatên me de derveyî dêran nayê neqşandin. Neqşandin li aliyê hundir de çêdibin lê li derve her tim çênabin. Ev tişt taybetiyeke dêra xaça pîroz e. Pirpişên li aliyên derveyî dêrê bi kevirên yaqût yên giranbuha û bi zêran hatine dorpêşkirin. Ev yek jî dêrê di nava gola Wanê de dibiriqîne. Mixabin em şopa van yaqût û zêran li ser van pirpişan nabînin. Em dikarin vê derê em li aliyê ew ne li aliyê Başûr sekinî lê dinêrin. Li aliyê Başûr em dibînin vê derê hine pirpiş hene. Qabartma jî re dibêjin. Hine pirpiş hene. Ew pirpişana herekî ji mijara xwe ji Tewratê û ji İncilê digirin. Ne tenê Tewrat û İncil em dikarin bêjin ji jiyana rojane jî hatine girtin. Jiyana rojane em bêjin nêçîr. Vê derê em dina xwedinê wêneyên nêçîrê hene. Bi piranî wêneyên nêçîrê, wêneyên ajalan. Ew ajal em dizanin ku di çanda Ermeniyan da zêde newete darin. Mesela pişt me hûn dibînin evek heye.
çivik hekeye u çivika eveye براستی آنها ازدیان ما پرد پارێزن مەلەکێ تاوس جێرا دوێژن ترکی تاوس کوشو جێرا تێگوتن هەم ببین هەنێ هەن لێ بن هەنێ ببین لەسەر vê derê ew melekê tawus em dikarin bêjin di çanda êzdiyan an jî di çanda zerdüştiyan de pir wetedar e Ermenî xiristiyanin û ew ji bo wan ti wetedar nîne yani em dikarin bêjin ku di van nava van pirbişan da Çîroka Mezopotamyayê heye. Zaten Tevrat ji Mezopotamyayê bi piranî ew ê xeheltîne. Tevrat dema ku meriv veke bixwîne wê derê behsa cinnetê dike, behsa cinneta Mezopotamyayê dike. Ve divê wiha dibêje ez tirkî bêjim ew jî divê ve cennetten 4 su çıktı. Bunlardan biri Buşom, biri Guhom, biri Efrates, diğeri Ticreyas'tır. Yani Efrates Fırat'e Ticreyas Dicle'ye radivejin. Ve usabe merev dizane ko cennet ser vedineye, li gori Tevratê. Jiber ku cennet wekî cennet nîşan daye, navbera Dicle û Fıratê nîşan daye. Hene deran jî behsa cennetê Adenê dike. Buşom, Guhom, dema ku ceyhan seyhan bin, merev dizane ku Çukurova, an jî Edenê, merev dikare bêje wekî cennetê Adenê hatine nîşan dayın. Aden cennetleri. Ku wisabe Mezopotamya wekî cennet hatiye bikaranîn ji wan re. Yani di Tevratê de çiqa sembol û ewên Mezopotamyayê hebin, nava Tevratê de ji xwe cihê xwe girtine. İncil ji Tevratê hiltîne hene tiştan. Kur'an jî hene tiştan ji Tevratê hiltîne. û li vê derê em dibînin ku evekî bi rastî pirpişên li ser vê derê çîrokên Mezopotamyayê ve piranî hiltidin nav xwe. Mesela behsa ew heye Davut, Hazretî Davut bi kewkaniyan ew kuştine Golyat kuştiye. Golyat waqt deveke bi rastî aliyê İsraîl'a ve pir İsraîl aciz kirine Golyat dertê pêşa ewên İsraîlan dertê pêşa wan divê ki heye bi min re şer bike. Tabii kes newêre pê re şer bike. Hazretî Davut derdikeve. Divê ezim. Lê dinêrin pê dikenin divê ev deyvê hanê evê hanê ka çawa bibe. Ew jî dibêje û evekî lê dikin, zirxekî lê dikin. Zirx nava zirxla nikare hereket bike. Ew davêje zirxê davêje bê zirx dertê pêşe. Başê kewkaniya xwe da geverekî datîne kewkaniya ça datîne çavê Golyat dixe Golyat erdê dikeve û dimre. Wî çaxê li ser vê pirpişê em dina xwe dinê ku ew ê Hazretî Davut destê wî de kewkaniyek û Golyat pêşiya wî ye. Kewkanî ji kê derê tê? Kewkanî çanda Mezopotamyayê beriya İsraîliya jî heye. Oktay Belli, di pirtûka xwe ya tarîx boyunca van de behsa van neqşan dike. Oktay Belli, derbarê van de wiha dibêje. Çar dorên derê ji aliyê derve ve bi van pirpişan hatine xemlandin. Ji aliyê neqşandinê ve dêr gelek dewlemend e. Hinek pirpiş ji Tewratê û ji İncilê hatine neqşandin. Lê ji dîroka Ermeniyan jî hinek pirpiş hene. Prens, Ezîz, Kral, Hazretî İsa û hinek pêxember di vê derê de hatine nîşandan. Pirpişên eslê ardzirûnî jiyên din mezintir hatine çêkirin. Di nava wêneyan de hinek fîgurên mîtolojîk jî dixuye. Ev wêne wekî pergaleke azad hatiye sererastkirin. Komên pirpişan jiyana rezan radixe berçavên me. Di nava rezan de ajal û mirov di nava hev de ne. Di nava tiriyên libmezin de hinek caran nêçirvan, hinek caran jî jiyana qesrê, hinek caran jî jiyana rojane derdikeve pêş. Heva lêce mirov dema ku tiştekî bi xwe çêneke qedrê wî nizane. Dema ku Tirk hatin vê derê ser şaristaniyekî hatine ser şaristaniyekî. Şaristanî vê derê ava bibû.
Türk 1071 de hatın. Em basa nesut 21 dikin. Nesudi dikin. Li dere hatı bu avakırın şukur ve dere. Hebu yani hemud işte. Demek o ev dibe tabi de çanda destilatlar da ev tişteye yeko yan destilatlar ya min xort bike an ezeli bivim düşman. Burası emdina xudini demek o Ermeni jve dere çun berhemiyon hemu bi xwediman. Tabi berhem hinek berhem xistin kevir millet edi xaniye xu peçekirin. Hinek der embejin anha kevri deran da xaniye insana da em dibinin. Hinek evanji burası bi xwediman. Demek o tişteki balkeş heye devlet çava bir yer digre ku berhemen desti xu hilşine hilweşine. Burası ev şu tişteki dine yani. Demek ki çanda min nebe sala 1951 dema Menderes de bir yer hata hildan. Dema Menderes de bir yer hata hildan ki em kiliseyin Ali Ermeniye ve hatiye çekin em hamuş ki hilweşidin. Tabi demek ki Yaşar Kemal uçağı civaneke o rojnamegere dibine o dibihise öji be aliye ki ev dibihise yani bejin tesadüfen dibihise. O nüçeye ki serçedike. Piştiği devlet servi nüçeyi dider ravastandın o usa dimine. Ve dere bexwedi bu. Yani beriya restorasyona ve dere bexwedi bu brasti. Em dahatın piknik çedikir me nizam çedikir me her tiş dikir ve dere. Le em ana ha din nikarin ve dere çünkü bir ki xwedi derdik evin. Brasti çanda destilatların mede emejin Türk ve İslam de berhemen diroki anji berhemen hüneri zede nayı pejirandın. Çima nayı pejirandın belki evan nine belki servi ahı runiştine le zanın ser aha xorunen iştine. Belki berhem nişan dike ko ne ahawane. Hamudiş nişan dedin. Vakti Hazar Nesut Nevhedi de me bihist ko timin taybet çun ev hildana destiqi çakuç u balyoz hildana destiqi li amede diroka deknanos derkete hole çun ve dere pırtı kirin. Devleta Türkiye di roşelatê xwe de di gel dêr û mîrateyên din dêra Xaça Pîroz jî di sala 1951 de bi emrê hikûmetê xwest ku bê hilweşandin. Sala 1951 de di 25 Tîrmehê de hilweşandinê dest pê kir. Lê di wê demê de Yaşar Kemal rojnamegerekî ciwan bû û bûyerê wekî tesadüfî hîn bû. Ev hilweşandin ji aliyê Yaşar Kemal ve hate rawestandin.